Şerê di navbera Ukrayna û Rûsyayê de şerê herî dirêj yê ku piştî şerê cîhanî yê duyemîn yê di navbera du welatên ango em bijin parzemîna Asya û Ewropayê de dewam dike. Lê tevî ku heşt mehe ev şer dewam dike, tişta ku Serokê Rûsyayê Vladimir Putin dixwest û ya ku niha li ser erdê Ukraynayê pêk tê ji xeyalên Putin geleke wêdetir e. Heta ji xeyalên Putin bidin aliyekê tişta ku li ser rûya erdê diqewime ango ji girtina Kievê Êdî Rûsya bi girtina çar bajarên ku niha li Ukraynayê re razî bûye ango hêza wê ya ku niha têr dike vê yekê dide xuyakirin. Belê em ê îro careke din rewşa li Ukrayna ango şerê di navbera Ukrayna û Rûsyayê de û rewşa herî dawiyê jî bi referandûm, bi bertekên li dijî referandûm û careke din gefên nukleerî yên ku Rûsya dixwe bi we bînerên hêja re parve bikin. Di 29 Tebaxa 2022 de hêzên Ukraynî li dijî Rûsyayê dest bi êrişeke dijber kirin û êrişeke geleke dijwar dan destpêkirin. Di çarçoveya vê êrişa ku 29 Tebaxê hatî destpêkirin de hêzên Ukrayna karîn bi qasî 8000 kîlometre çargoşe xaka welatê xwe ya li herêma Xarkovê û li herêma Xarsonê ji kontrola Rûsyayê derbixin. Hemwextî dema ev yek pêk hat de Hêzên Ukrayna karîn bi qasî 300 niştecihgehên Ukrayniyan ji bin kontrola hêzên Rûsyayê derbêxin. Dema ku ev yek pêk hat jî li herêma Donetsk ya ku referandûm jî niha lê pêk tê, ew herêm jî êdî şer gihiştiye ber deriyan wan bêjin hêzên Ukrayna li kêleka wê yekê ne xwe xwe amade dikin ji bo careke din êrişî vê yekê bikin. Belê li aliyeke din dema ku ev yek pêk tên Ukrayna dixwaze xaka welat vegerîne, vê carê Rûsya ketiye tevgereke alarmê ji ber ku dixwaze herî kêm herêmên ku di bin kontrola xwe de careke van herêman biparêze. Ji bo parastina vê yekê jî diyar e ku leşkerên Rûsyayê bi têrê nake ku heta di 21 Îlona 2022 de Serokê Rûsyayê Vladimir Putin vê carê seferberiya Beşiyan ku qismê ragihand, piştî seferberî hate ragihandin, Fermandariya Giştî ya Hêzên Rûsyayê ragihand ku bi qasî 300 hezar leşkerên yedek gazî wan hatiye kirin ji bo ku werin tevlî artêşê bibin û li qadên pêwîst de jî cihê xwe bigirin. Ev yek hemwextê wê yekê pêk tê ku li herêma Donbasê û taybet li Xarsonê di nava demên dawiyê de hêzên Rûsya li pêşberî Ukrayna zehmetiyeke mezin dibînin heta ku di gelek nirxandinên ku ji aliyê hem çapemeniya cîhanê û hem jî ji aliyê rayadarên welatên Rojavayê ve dihate kirin ev seferberiya ku Putin ragihandî tê wateya ku di şerê Ukraynayê de Daxwaza wî ya pêk nehatiye ango xewnên Putin li ser xaka Ukraynayê ji rastiya ku hê geleke dûr û zêdetir e. Li hemberî vê yekê heta herî dawiyê careke din Putin bihêrs bû û banga wê yekê kir ku çekên wan yên nukleerî yên ku heyî ne tenê ji bo şeklî û xweşikbûna wan in ger pêwîst bike ew ê van çekên nukleerî bikar bîne. Putin ji bo herêmên ku di bin kontrola xwe de vê carê rawa bike bi navê referandûmeke ku dest bi tevgerê kir. Lê ev referandûma ku dayî destpêkirin ku li herêma Luhansk, Donetsk, Xerson û Zaporojyayê pêk tîne, referandûm jî di 23 Îlonê de da destpêkirin û ev herêm wê heta 27 mehê referandûma heyî pêk were. Lê dema ku ev referandûm jî pêk tê, helwestên gelek dijwar li dijî wê yekê derdikevin. Heta em dikarin li ser vê yekê jî zêde bikin, êdî ji alîgirên Rûsya yên ku vê referandûmê nas nakin jî hene. Ji ber wê yekê em derbazî referandûma nenas bibin ku ew referandûma nenas ya ku ji aliyê welatên Ewropayê ve weke yek ji rengê ku bi tu awayî nayê qebûlkirin tê pênasekirin. Ji xwe di rojên destpêkê de ango ji roja êrişa Rûsya li ser welat ve Ukrayna bi tu awayî hebûna Hêzeke leşkerî ango hebûna Rûsya li ser xaka welat napejirîne. Ji bo wê yekê Ukrayna ji bo referandûmê jî dibêje referandûma heyî bi ti şeklê nayê naskirin. Yekîtiya Ewropayê ji welatên Yekîtiya Ewropayê bigire heta ji rayedarên payebilind yên Yekîtiya Ewropayê li ser hev daxuyaniyan didin û dibêjin referandûma ku Rûsyayê dayê destpêkirin wê ti carê neyê naskirin. Ev gotinên ku ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve têne kirin hema ji aliyê Amerîka û Kanadayê ve jî di heman çarçoveyê de têne girtin û têne pênasekirin, lê ya herî zehmet di vir de ji bo Rûsya ew e ku welateke mîna Kazaxistanê ya ku dostê herî sereke yê Rûsyê ye jî. Lê di referandomê de dibêje referandoma ku pêk hatê ew ê wê referandomê nas nake. Referandom giringiya xwe sereke li herêmê ji bo çi ye? Ku xaka Rûsya heta niha di nava heft mehên derbasbûyî de kontrol kiriye û dike 15% xaka Ukraynayê.